دستانا 4400 سالان نوروز لگوری روایتان 4400 سال بری قرالێکی زاڵومێ ئەسووریان هەبوو ناوی وی دەهاق بوو. ڕۆژێکی نەخۆشانیەک لە دەهاق پەیدا بوو و دوو مارجی پشتاوی دەرکەتن. کرد و نەکرد چارێکی ji xwe re nedît. ڕۆژێکی حەکیمێکی هاتە بەری و گوت هەگەر هەرۆ مەژیە دوو خۆرتان لەسەر ماران بخی تێ باش ببێ. دەهاق jî dest bi kuştina xortên Kurda kir. Hero serê du xortên Kurda jê kir û mejiyê wan da marên pişta xwe. Her diçû hejmara xortên Kurd kêm dibû. Êdî gelê Kurd ji tirsa Dehaq diraviyan serê çiya û xortên xwe diveşartin. Wê demê hesinkarekî navdar hebû. Navê wî Kawayê Hesinkar bû. Heft kurê wî hebûn lê Dehaq şeşê wan kuştibû. Dora kuştinê hatibû kurê wî yê biçûk. Lê Kawa kurê xwe neda Dehaq. Dehaq sax kir ku Kawa kurê xwe nade. Ji leşkerên xwe re got gazî Kawa bikin bira were qesra min. Kawayê Hesinkar dest bi rexistina Kurdên serên çiyan kir û şûrekê tûj xwe re çêkir. Ji gel re got dema min Dehaq kuşt ez ê agirêkê mezin pêxim. Heger we agir dît xwe berdine jêr. Kawa di roja 21 Adarê de diçe qesra Dehaq û bi şûrê xwe serê Dehaq jê dike. Baz dide ser xaniyê qesrê û agirêkî mezin pê dixe. Kurdên serê çiyan vî agirî dibînin û xwe berdidin nava bajar. Gel bi kêfekî mezin li her derî agirê vejînê pê dixin û li haydora agir govendan digirin. Ji wî rojê ve 21 Adarê ji bo Kurdan wek cejna vejînê tê pîrozkirin. Newroza we pîroz be.